Fermanderê Artêşa Tirkiyeyê Necdet Ozel îro bo cara yekemîn derbasî nav xaka Sûriyeyê de bû, bi mebesta seredana gora bapîrê damezrênerê Împeratoriya Osmanî Silêman Şah ya nih li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê. Di daxuyaniyeke Serokatiya Erkana Giştî ya Artêşa Tirkiyeyê de îro hatiye ku Serok Erkanê Tirkiyeyê Necdet Ozel û serokên her du hêzên bijayî û esmanî seredaneke pişkinînî li gora Silêman Şah ya nih bo cara yekemîn kirin. Di daxuyaniyê de hatiye ku Ozel û hin fermanderên pile bilind ji artêşa Tirkiyeyê hevdîtin bi hin welatiyên Tirk û Kurd ji nişteciyên gundê Aşma yê Sûriyeyê yê ku gora Silêman Şah ya nih lê ava kirine kirin. 82 leşkerên Tirkiyeyê di avakirina gora Silêman Şah de beşdar bûn, ya ku bi dirêjahiya 180 mitran dûrî sînorê Tirkiyeyê dikeve. Dirêjahiya gorê 4 metr in ku li ser rûberekî bi qasî 10 doniman hatiye avakirin. Artêşa Tirkiyeyê di 21 Sibata borî de operasyonek bi navê Şahê Feratê birêve bir. Ji du beşan pêk dihat, beşê yekemîn, veguhestina gora Silêman Şah, bapîrê damezrênerê Împeratoriya Osmanî û 38 çekdarên Tirkiye yên ku parastina gorê dikirin, ya ku dikete Bakurê Sûriyeyê li derdora Pira Qereqozaq ya nîzîkî bajarê Kobanê û li gor rêkeftina Sykes-Pîko wek parçek ji xaka Tirkiyeyê dihat naskirin. Beşê diduwan ji operasyonê dest danîn li ser gundê Aşma yê girêdayî bajarê Kobanê ve û hildana ala Tirkiyeyê li ser esmanê wî. Her wiha ev veguhestin bi alîkariya şervanên YPG yên bi ser partiya PYD ve pêk hat.